Bugün burada ortak medeniyetimizin en güçlü لوزارة الثقافة في الجمهورية العربية السورية وممثلا لبلد Helbet, me çendîn çalakî û kar amade kirin û em beşdar bûn. Yek ji wan beşdarbûna desteya giştî ya Pirtûkana Sûriyê bi weşanên Wezareta Çandê bû. Her wiha Pirtûkxaneya Niştimânî ya Sûriyê jî bi me re di standê de beşdar bû. Îro em beşdarî çend babetên girîng bûn ku yek ji wan danasîna kelepûra nenivîskî ya Sûriyê bû. Me ne hêmanên tomakirî di lîsteya kelepûra nenivîskî ya cîhanî de pêşkêş kirin ji bo danasîna şaristanî û çanda Sûriyê. Her wiha çendîn semîner û çalakiyên çandî yên hevdem jî di vê standê de hatin lidarxistin. بەشداریە ڕۆژە یەکەم خودی پێشوازیەکە gelek baş bû. Îsal Sûriye wek mêvanê rûmetê amade bû. Ev jî helbet ji bo me hemûyan wek weşangerên Sûrî yên li Tirkiyê cihê şeref û serbilindiyê ye û pêşwazî pir baş bû. القرآن إلا مرة واحدة وأسند إلى وليد بن المغيرة إنه فكر وقدر. حكايتنا مستمرة لذلك يستضيف المعرض Çîroka me berdewam e. Lewma pêşange jara yekem mêvanekî rûmetê dihewîne û ew mêvan Sûriyê ye. الحكاية مستمرة حكاية سوريا التي Çîrok berdewam e. Çîroka Sûriye ku li dijî zilm û tariyê têkoşiya heta ku Xwedayê mezin derî li ber gelê wê vekir. û ew ji zilm û zaliman rizgar bû û rûpelekê nû dest pê kir. Em dikarin bibêjin ku Sûriya niha Sûriya nû û nûjenbûyî ye. Ji ber vê yekê fikra mêvanê şerefê ji Sûriyê dest pê kir. Helbet Sûriye ji destpêka pêşangehê ve bi cemawer, weşanger, xwîner û nivîskarên xwe di pêşangehê de amade ye. Ev çîrok dê berdewam bike. الحمد لله الانطباع جيد. هەستەکە خۆشە، بەشداری هەیە، لێهێش هەموو کەس نەهاتنە، سەردانڤان نەها دەست بە هاتنێکردنە و پشتینی بۆ هەژمار زێدە بوو. ئاتمۆسفەر gelek xweş, rahat û aram e û di her tiştî de cûr bi cûrî heye, çi pirtûk bin, çi cilûberg bin an jî karên destan bin. Îro jî amadebûna Sûriyê bi nûneratiya Wezareta Çandê cara yekem di festîvalê de ji bo me cihê şerefê bû. Vê yekê wek Sûrî bandoreke gelek mezin di me kir.